مالباتا گۆزەلێ یەک ji malbatên golê devera Dêrikê û li gundê Qulduman niştecî dibûn lê piştî penaberiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê ber bi herêma Kurdistanê ve piştî damezrandina hêza leşkerê roj û êrîşkirina çeteyên Daişê 20 ji wê binamalê tevlî refên pêşmergên hêza leşkerê roj bûn ji her du re gezan û berevaniyê dikin di ber xak û rêbaza pîroz ya bavê netewa Kurdî Mustafa Barzanî de. Em pênc birane berîmeyê mezlûmayê Sûrî bêjnê Ehmed Şêxê bavê Selman êmin navê min Hacî ye Kurê İbrahîmê Gozelê 5,000 zarokên pêşmerge ne 5 xortin û keçikek e heftiye Ehmed pêşmerge ne Dudoyê îsir pêşmerge ne Birayîmê Hüseyniyê Piçûkê pêncê pêşmerge ye û kurekê Birayîmê Elî jî pêşmerge ye ew nihal Zaxo sakin e û em nihal kempê ne û em 20 pêşmergê me hene û em müsteedin 20 dî jî bidin û em amade ne ji bo em welatê xwe biparêzin ji bo em xizmeta welatê xwe bikin. Li gor nerîna malbata Şêxo an goya gotê Nasîn bi malbata Gozelê got erka li ser milê her Kurdekî berevaniyê bike di ber xaka xwe de û ne pêwîst e govê tiştî hişkere bike di nav xelkê de û heger werê daxwaz kirin wê 20 kesên dîn tevlî refên van qehremanan bikin. Yê me 20 pêşmerge ne ji binamalê û em amade ne em 20 dî jî bêxin pêşmerge û em ji kes re diyar nakin û niha qazarogî me pêşmerge ne ji ber got gayeta me hedefa me ew e jê û em serê baza Barzanî nemirin ji ber got dilê her Kurd gîda Kurdistanek serbixwehê û em kewek xelkê Kurd dilê me de jî Kurdistanek serbixwehê gayeta me jê parastina axa welata ne nave û ne pere ne û ne tiştî dîne. Dema got 20 kes pêşmerge bin ji yek binamalê wê çi dijmin nikaribe destwerdanê di nav xaka herêma Kurdistanê de bike. Ji Kampa Domîs, Cemîl Osê, Ark.